Merhaba ji we re, hero em kê vê xwarinê çêkin. Makarone bi sosê spî ye û stêkê mirîşko ye, navê xwe Alfredo ye. Pir xweş e û zû çêdibe. Ev no sîngê hazir in e, em kê biqewrînin. Hûn karin li mal jî çêkin. Û em makarone jî berre dikelînin. Taban em gîzan makarone bikelin wê ji tê me em bi tefsîl wan em rind. Li vê derê bi çîçik zibdê re ya rûn em ê çend tane sîr me hêrdiye em ê biqewrînin. Û li vê derê bi şîr re me di kevçe ord kirinê me helûndiye em ê têknê û heva kirê me pêşî vo dikin. Hûn karin jê nekinê gitineyê adî ye. Yanê şûnê şîr têknê ya vê qiştê gêmer heye. Û çîçik kivorkê teze me kirê. Û li vir me makeron jî bûş kir ser wê sosê spî. Û hevû jî xwarineke îtalî ye. Teban orta xwarinên hene pir meşhûr dibin li alemê tev de. Hevû yek ji wan e. Û em ê hemin çik xwe û kerî têknê. Û wedî wê sosê spî kêm e û karin dîsa ya şîrin din têknê ya avê têknê adî ye. Yanî gerek çikî sosê xwe hebê. Bila ana 5 deqokê bevdi re bikelê. Li vê derê em ê parçeyê sîngê mirîşkan qut kin. Me xelas kir hûrkirinê singê mirîşka û li vê derê me berwa seletok cercîr jî çêkir bi kivarka û hemanî çike esîrê lêmîno. Û li vê derê şîvê me hazir bî bona ku em ê singê mirîşka dînin ser. Xwarnek pir xweş e û pir qûle ye zû çêdibe îvarî hûn karin çêkin ya ji nîro re pir pir xweş e biceribînin. Û saeta we xweş hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.